Tesrîha Eldar Xelîl bi aliyê Leşkerê Roj û bi va gotinê neşêrîn û nexweş ser wana dibêjê, bi rastî mirov şerm dike. Di vê demê de tê va tesrîha dide. Êma dibînim ebeden xizmeta doza Kurd nake di Sûriya de. Dîse isbat dikin ku ji destpêkê de û hetanî niha mebesta wan ne yekrêziya Kurdî ye. Her bercewendiyê hizbîtî tenê û menzûma pkk û partiya PYD di hundirwê Sûriya de bercewendiyê xwe yê hizbî tenê pêk tênê. A ku ne gelekî guncaw e bi doz û daxwazê Kurdî di hundirwê Sûriya de. Êma dibînim ebeden tiştekî şaş e, xeletîka mezin e. Eldar Xelîl bê, Foza bê, Îlham bê, kîjan rayedê wan e an berpirsê wa yê ku ê PYD, Mesed û Qesedê yê ku bi vî rengî dibêjin. Êma dibêjim gereke bersiva wî ne li cem berêz Mezlûm bê, bersiva wan e zû bidin ê wilo. Tevî ku Eldar Xelîl serokê şanda danûstandinê ye ji aliyê PYD ve. Bi vî rengî bi îstîbaq dike berî ku bigihine rûniştina gera sêyem ji ber va tiştê ku hîn negihanê de û cihê nakokiyê ne ku ser danûstandinê bikin, tê bersivê dide pêşwext ji bo bêhêvîkê çêkê ji bo miletê kurd cardî bikeve metirsiyê de heger çendek mabin û xityarin mabin ê temen mezin ew jî bifikirin çawa bazdin ji deverê ji ber ku ne tîfaqa kurdî Devera kurdî dikê bin metirsîke mezin de. Ev tesrîh ebeden xizmeta miletê kurd û qediya kurdî nake.